یەکێک لە با بڵێن ڕۆژنامەنووسە بوێرەکانی بادینان ئەوەی زیندانی کراوە ئێستا زیندانی بابڵین بەسەر سەپێنراوە لە زیندانەوە پامێکی هەیە لە میادەدا. سڵاوت ji ber xwedana nava zîndanê ji bo paqirewên azadiyê. Boya de memrekey tu hewa kawe germiyanê. Ey mertalî hemîşe lê yad. Xoşhalim ke li ser gulkoyî hapîşekeman Serdeş Osman emro beyetî serdem û salekî tir nû dekeyneva. Beyetêk ke serdeştî nemir pêşekekey dareştuwe û bi xênî tûş geşey kirduwe û bi berkudanî min û hawrekanîşim berdewam dibêt. Peymanî yan azadî yan azadî, balênî kel dejîn yan najîn, eşqeke ke hemû tirsek li berdemman dêmana dibe. Hawpîşekanim, heval û hawdostekanim, eger ehrîmekanî hukmranî qelek li tirs û diktatûriyetiyan biniyet nabe, ew lezzetî azadî lay ême sinûrî hemû metirsiyekî şikandiwe. Eger ewan didizin û diman kujin, olbestman dikin, yaxud rawman denên, bo ewey memleketek li tirs û mirdin pişanman bidin, ew hêzî berxwedan li hêzî mirdin lay ême zor zor gewretir e. Ewan zalim belam hergiz bihêz nîn. Ewan heşametekî çekdarîn belam hergiz nêçîrvan nîn. Ewan qat leberin belam hergiz roşenfîkr û roşenbîr nîn. Ewan beya kursîn belam hergiz deng nîn. Ewan sedha kenalin belam hergiz xawend doz nîn. Ewan xawend çendan zîndanîn belam mirovekiyan pêdestemû nakirê. Ewan zalim belam bihêz nîn. Ême demirdinî şer nemirîn, ewan besaxî şer mirdûn. Ême li zîndanîn belam azadîn, ewan berallan belam zîndanîn. Ême sim'a û şikûman gewahî dermane, ewan sim'a sûk û guman lixon. Her berz vê yadî mertalî zînd û kawe germiyanê. 5/12/2021. بەڕێزان ئەوە پەیامی گوێتانێ بوو ئەمە ڕۆژنامەنووس شێروان شێروانی لە زیندانەوە لە میادەدا بۆ ڕای گشتی خستێ ڕوو.